باش ev cemaat kîne ev cemaat Huda Par tevgerekî Kurdî îdeolojiya wê İslamî. Em min gelek cara behsa vê rêxisnehanê kirî, bingeha damezrandina wê, şer û pevçûnên din a bera wê û PKK de çi qîsa qurbanî ji her du alîya. Ji aliyê Hizbullah û ji aliyê PKK di van şer û pevçûnê hanê de çi qîsa qurbanî çûn. Niha ji xwe binerin bêçawa dem û dewran geriya ye, zîvirî ye. PKKya ku berê digot Kurdistana serbixwe û azad hat wilo xwexistiye Qula Derzîyê ku derdê wê û çîrok û çîrvanokê wê azadiya fîzîkî a serokê Newewî ye. Hizbullah a ku berê dema em apoçî bûn medmediya PKK de û heta roja îro ku PKK van tiştê dibêje, min bi xwe nivîsên rexneyî li ser ev tevgera hanê nivîsandî bi zimanê erebî di rojnameyên El Hayat û wekî din. Ev cemaeta hanê îdî her ku diçi ber bi kurdîtiyê diçin, dibû ku berê jî Kurd bûn. Yani ev reklam û propagandaya PKK ku serê me çandî û ev reşkirina hanê hizbî kontra apo dibêje ergana kon pirtûkê xwe de dibêje ergana kon di nava PKK de heye û 14,000 kes hatine kuştin. Ez nizanim Hizbullah çi qîsa kes di nav xwe de kuştî tasfiye kirî, ez vê nizanim. Lê wê çi qîsa bijî wê negîje 14,000 kesî. Hevalê Hizbullah dikarin van meselê hanê ji me re zelal bikin. PKKya ku ji ber digot hizbî kontra, me jî wilo digot me nezanî û sûfî û nizanim radîkal dîncî û çi jî hizbî şeytan tiştên ku PKK li ser vê grûpa hanê digot, ev grûpa hanê bi cil û bergên Kurdî dadikeve kolana ji bo zimanê Kurdî. Ji bo zimanê Kurdî meşale dar dixe. PKK dadikeve kolana bi def û dîlanê û tilîlî ji bo azadiya fîzîkî a serokê Newewî. Baş e ev nakokiya hanê ku îdî di nava civaka Kurd de pêş dikeve. Ana desthilatdarî a PKK bana wekî salên notî niha PKK êdî jî van meşê hanê kirbû. Meşê ê Huda Parê ê ku dadikevin bi cil û bergê Kurdî û daxwaza zimanê Kurdî fermîkirina zimanê Kurdî dikin. Ji bo zimanê Kurdî dimeşin şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Apojî jî li aliyê din jî ji mir dimeşin behsa azadiya apo dikin û behsa neteweya demokratîk û komara demokratîk û ji mir behsa wela me Başak Demirtaş yani xwe paş vekişin. û nizanim rojeva apoçiya ev yani. Yani pêvegirê dayî ku me behs kir yani mijara Başak yani ez çi bêjim de xem nake ez ê ji we re bihêlim, xem nake. Ez ê ji we re bêjim hûn li ser vê mijara hanê bêtir biaxivin. Me best ku min dixwest ez bêjim ku hew xwase guhertin di hundirê civaka Kurd de çêbûye, îdî mirov yani bi reklam û propagandaya PKK neyê xapandin. Bi reklam û propagandaya AKP jî neyê xapandin. Bi reklam û propagandaya Hudapar jî neyê xapandin. Kar çi qîsa kes ji bo nasnameya netewî a gelê Kurd kar bike, bixebite,
کدی بده اسلامیست دبه یان جی مارکسیست دبه چی کس دبه پێویستیە گەلێ کورد بە چارەسەریە هەیە چارەسەری لە کوور بە و چارەسەریکی ڕاست چارەسەریکی درست و چارەسەریکی ji dil hebe em ê rêzê jêr bigirin çi qîse ez û Hudapar aliyê îdeolojîk em ne wek hev bin yanî lê eger ew ji bo zimanê Kurdî ji bo nasnameya Kurdî bixebitin ez ê ji wan re bêjim aferin PKK jî ji bo nasnameya Kurdî ji bo çarenûsa gelê Kurd ji bo çareseriya siyasî cidî bixebite ez ê bêjî aferin ana PKK çekê xwedeyî ne jêr bêjim bravo aferin her bijî ji ber ku xwîn tê rawestandin kuştin namîne îşkence namînin zindan namîne hemû zindanên PKK paqij dibin ev yanî li hevhatina civakî çê dibe li hevhatina netewî çê dibe li hevhatina niştimanî çê dibe lê heta ku çekê PKK hebin wê pêwîstiya PKK bi kuştinê hebe wê pêwîstiya PKK bi zindana hebe wê pêwîstiya PKK bi istixbarata hebe pêwîstiya PKK bi nivîskarên kultêrxwir siyasetmedarên kultêrxwir wê pêwîstiya wê bi van vî mînakên ê ku di nava siyaset û rewşenbîriyê pêwîstiya wê hebe lê çek rawestin mejî û exlaq û mentiq werin meydanê pêwîstiya PKK bi vê meselê namînê pêwîstiya gelê Kurd bi PKK bi tewayî namîne ji ber ku çek û PKK yek in PKK jî wilo dibêje ku çek nemîne PKK namîne lewma wilo xwe li ser çekan kuştî û xwe bi çekan girê daye demekî ê ku xwe bi çeka girê bide û yanî li gorî ev çepgiriya genî û mejiyê gelê Kurd ji kîsê qûna sezayî temelî bi yanî em nagihîjin em ê divî helê hanê de bin em ê divê rewşa hanê de bin yanî bibirin yanî ez zema Kurd kurmanciyê ji wer dibêjim eger gelê Kurd çareseriya gelê Kurd û mejiyê Kurd û vîna gelê Kurd di destê yekî wek sezayî temelî de bi yanî îşê min ne jê ye ew çûtkiş xwe serbest e lê ez wî wekî nûner ji xwe re nabînim xwezim qey bi hezara bi milyonan wek me hene di nava gelê Kurd lê PKK ê wekî sezayî temelî li ser gelê Kurd ferzkirine wekî berdevkê gelê Kurd wekî berdevkê kemalîst nêne berdevkê mîtê ne di nava gelê Kurd mixabin rewş bi vî rengî